خەونە کوردێکی دەخەونێدا بووم من خوێ لە فوارێکە ناو نەتەوی گرتبوو ئەس یەکۆیەک لەبەر ستاندان گەڕیام هەر نەتەوە لەور بوو تشتێن هەلبەری بوون دانیبوون سەر ستاندا خوێ بازار لە خوێ خۆش کربوون ئیتالی لەور بوون bi seyyareya xwe Fiatê Çînî li wir bûn bi telefona xwe Oneplus Japon li wir bûn bi kombiya xwe Daikin Amerîkî li wir bûn bi F-16yên xwe İngilîz li wir bûn bi zimanê xwe Elman li wir bûn bi sap seya xwe İsraîlî li wir bûn bi tovên pêlîstî yên zadî Brezîlî li wir bûn bi gogvanên xwe Ereb li wir bûn bi nefta xwe Rusî li wir bûn bi S-300 xwe İranî li wir bûn bi çêkirinên xwe yên nuklerî Hîndûyî li wir bûn bi robotên xwe Tirk li wir bûn bi artêşa xwe Yewnanî li wir bûn bi turîzma xwe Fransî li wir bûn bi Lacoste, L'Oréal, Lancel, gîmaya xwe Kubayî li wir bûn bi dermanên xweşkirina penceşêran Heta yên nexwedî dewlet jî li wir bûn Katalanî li wir bûn bi Barcelonaya xwe Piştî ger û geştekê nava fuarê ku çavên min bi nasekî ji me neket da silavekê bidimê bi mihedekê tirş min paşiya stûya xwe xurand ku ji fuarê derketim li kûçeyekê teng a Amedê min dî li ber deriyê pirtûkfiroşekî me Di refên pirtûkan da çavên min pêk ketin gûn bi min ve hat Di vê sed sala bîst yekê da yekane tekane hilberîna ku Kurdan bi zimanê xwe bi çîrok bi pênûs û bi hişê xwe medîn Kurdî ji lîteratûrê hilberî bûn derxistbûn bazara çendîn dibêjin kesa de jî rûyê bergên wanî xweşik di refên qewehî de dibiriqî Min hema yekser rahişt a nemir arjên arî ya bi navê xame sehûrî kaxiz şiyar ma ya ku bo min wekî Qur'ana mislimanan bû bi dildarî û baldarî min ew xist bin çengê xwe çiku pîroz bû Di vê sed salê da li vê cîhana mezin û gewrek tekane hilberîna ewladên neteweya min pirtûkên me bûn ku bo xelk nebêjêtin ekrat bê merîfet û bê kitêb hilberînin çiku hiş û rêya çûyîna vê fuara hilberîn bazar û hêzê ya yên xewna xwe kiribûn rastî di nav rûpelên pirtûkên xewbûyînê de diborî